Bismillah, elhamdülillah, ve salat ve selamu ala Resulillah. Em bidin hemdê Xwedê ey Müslüman daye me peyxemberê axir zeman. Temaşevanên ezîz, bînerên hêja dema we bi xêr be. Bi bernama sernamê dîsa em li pêşberî we ne. Me dîvana xwe me îro li Eskifê daniye, li Hesenkeyfê daniye. Em dixwazin di bin asîmanê dilê we jî deynîn dîvana xwe, dest bi ger û geşta xwe bikin li ser erda cîhan û Kurdistan. Îro dîsa mêvanî bi qîmet bi mijarek cuda em li pêşberî we ne. Mêvanê min ji aliyê rastê em werê bizîvirin Seyda Mela Ehmed dê varol ê becirmanî û bi xêr hatin ser çava hatine. Ser çepê me Xalê Beştî bi xêr hatin ser çava hatine. Temaşevanên ezîz îro dîsa li Hesenkêfê ev dîvana ku me daniyê em dixwazin di vê dîvanê de di vê sernamê de em behsa biratî û yekîtiyê bikin behsa biratî û yekîtiya sehaba û îro halê ummeta îslamê got tê de ye got çawa em ji derdê xwe yî vê perçebûnê ji vê hevketinê em bikin derman û em vê birîna xwe em lê jêr derman bigerin inşallah. Sêda em dixwazin dest pê bikin kerem bikin Xweda kir nesîb berê ji me were bername ji xwe meldar xistibûn. Ew çax me ayet û hedîsê derheqê tifaq û biratiyê bêtir em ser sekinî bûn. Vê bernameyê em dixwazin yanî bi heyata sehaba sehabe ew bûn ku telebê pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam û ders ji wî stendibûn û ew yekîtî û biratî bi mamostehiya pêxemberê Xweda li dar xistibûn. Em dixwazin ji wê ji xwe re feyz bistênin û îro li ser vê halê xwe em biaxivin kerem bikin em biştin. Malûme heyata sahabiya timamê wî di vê qoniyanekê de mesela örneknê zehf xweşik û mezin tê de hene timamê heyata wan. Ne ku mirov hema wisa çend ewka jê mesele bineqîne. Lê belê malûm e mirov nikare timamekê wê heyatanekê di bernameyeka wisa de mirov bîne cî. Ji ber wisa hinek mîsal û örnekê ku di heyata sehabiye pêxember de aleyh selat weselam ku çêbûne û ji wan em ê hinekî bibêjin. Mesela ya ewil em vê em karin bêjin pêxemberê me aleyh selat weselam wexta ku çû Medînê li Medînê bi cî bû di nava muhacir û ensariya de. Di nava muhacir û ensariya de Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam biratî çêkir. Yani ji vê jî tê fehmkirin ku çiqas Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bê çiqas mesela ehemmiyet daye vê biratiyê. Vê hijêkirinanekê, vê yekbûnanekê ev jî îşaretekî mezin e tê de. Çimku icratê icraatê ewil ku çûwe Medînê kiriye yek jî di nava muhacir û ensariya de vê biratiyanekê tesîs kiriye. Çimku muhacir xelkê Mekkê ku hicretî Medînê kiribûn, ensar xelkê Medînê ku yerliyê wir bûn. Malûm e Wexta ku ev hicret çêbû, ev insan çûne wirê, di berê de di ew yanî di tarîxê de ew keka wisa, mîsaleka wisa, örnekeka wisa çê nebiye ku mesela insan herin li cîkê wisa yerleşmiş bibin û bibine weke xwediyê wirê. Ji ber wisa Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji bo vî tiştanekê saxlem bike, vî safê nava misilmana saxlem bike, ehemiyeta vî îşanekê jî bi insana bide fehmkirin, Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam çi kir? Vê biratiyê tesîs kir. Yekî muhacir, yekî ensar wan ji hev re dikire bira. Wexta ku dibûne bira hev weke birayê ê nesebê belkî daha zehftir jî li pêştir li ba hev diman. Heta ji hev re dibûne waris. Yanî muhacir û ensar evê ku ji hev re bibûne bira ji hev re dibûne waris. Di vir de wexta mirovî ca ev qesta pêxember aleyhissalatu vesselam ev emrê pêxember aleyhissalatu vesselam wexta bi vî şeklî hate kirin mirov dinêre sehabiyê pêxember aleyhissalatu vesselam ensarî bi zehf eşqekî mezin bi sehf. Qelbekî fire, bê tereddud, bê ku hesabê virde wirde bikin, bi qelb û canê xwe van birayên xwe muhacir muaneqe kirin û wan dane ber dilê xwe û heta wisa bi pêş ve dereceyka pêş ve çûn ji xwe wan anîne mala xwe. Malê xwe bi wan re parî kirin. Heta ev Abdurrahman bin Ewf û Se'd bin Rabia bûne birayê hev. Ev Se'd ji Abdurrahman re dibêje dibê wexta ku wî dibe malê dibê vega filan kes dibê di pîrekê min hene. Ê min dido ya te tune be wisa çênabe. Dibê ji van her du pîrekê min dibê yekî biecibîne ez ê wê berdim. Yanî tu wê nîkah bike. Malûm e ew îmkana wisa em bêjin ku karbin bizewcin ew mesref ew ji ber ku îmkan tune bûne. Yanî pîreka xwe yanî gotiye tiştê ez karim ev e yanî pîreka xwe ez ê ew bikim. Abdurrahman jê re dibêje însanekî tucar bûye ji ticaretê zehf fehm kiriye. Û gotiye malê min jî ez ê bi te re bikime nîvî. Gotiye Xwedê Teala bereketê ji te re bixe malê te. Û Xwedê Teala bereketê ji te re bixe ehlê ê te jî. Tê riya ew kê şanî min bide riya pazarê yanî riya çarşî ka yanî kurê ciyê pazarê. Tu şanî min bide wekî dî ez tiştekî dî ji te naxwazim. Bi vî şeklanê ke Abdurrehman dibê dest yanî kevirekî bixistina destê xwe xweliyê bixistina destê xwe di destê wî de nedima. Bi wî şeklî Xwedê Teala ew qabiliyet û ew bereket ew kiribû. Dabiyê bi vî şeklanê kê Ebdurehman yanî di zeman le bû heta zemanekî hindik de zengîn bû heta bû en zengînê yek ji en zengînê ê Medînê yek jê bû Ebdurehman bin Ewf. Ev ya jî dide nîşandan ku sehaba ji bo biratiyê tiştê ku ji wan hatiye kirine û yanî Xwedê Teala jî Yani vê wesîlê û vê îxlasa wana bereket xistî karê wana. Mesela yek ji van mîsalê ku em bêjin di İslamê de emrekî pêxember aleyhissalatu vesselam Musa heye. Dibê ku em bêjin sê insan jî dê insan jî bi hev re birêkî veherin bira yek bibe emîr. Yani Müslüman bi serê xwe wisa ferdî olarak gere Müslüman nemînin. Mutlaka em bêjin emîrekî wan, mesûlekî wan yani ev cemaetleşme ruhî, ev cemaet ku Müslüman cemaetin û cemaetleşme ruhî ev yanî kî gereke süreklî hebe. Emrekî wî yê wisa heye. Êdî dibê rojekî eger di heb sehabî bi rêkî ve diçin. Malûm e ji bo emrê pêxember bînin aleyhissalatu vesselam bînine cî. Ew dibê tu bibe emîr, ew dibê tu bibe emîr. Yani ew dibê tu bibe mesûlê min, ew jî dibê na tu bibe mesûl. Yani di mesûliyetê de malûm e piçekî weke bêhna mezinatiyê, bêhna îdarecîtiyê tê de tê ew kirin. Got Ewî xwestiye ev tişt, ew meqam, ew şeref bigihîje wî, êdî xwestiye bigihîje êdî. Werhasilî yek bûye emîr, bi rê ve çûne qederekî bêka ew bûne baran hatiye. Şilî hatiye. Ev misilm, ev sehabiyê ku bûye emîr, gotiye ka rûnê rûniştiye xwe wisa daye serê ji bo ku baran lê neke. Gotiye tu çi dikî? Ev çi ye? Gotiye ne ez emîrê ê te me gereke tu dibinê ew ka min dey. Gerek e eziyetek, sıkıntiyek, zararek negije te. Bi vî şeklanê kê evê dî dibê na, dibê rabe, dibê dibê ne te emîr, ez emîr. Yani ji bo ku wê xizmetê, wê fedakariyê bike sıkıntî, eziyet negijê, di gotiye xwe bide alî, ez emîr. Yanî di xizmetê de, di fedakariyê de, di mesela em bêjin ew kê de xwestine ew bikin süreklî. Û mesela em bêjin di wexta ku rehetî û xweşiyê û tiştê ku mesela em bêjin ew bûne, xwestine ku ew tiştanê kê bigihîje birayê wanî mesela Musulman. Yanî ku meriv ev hedîs bi tenê hema ev örnek bi tenê mesela em bêjin di fedakarî û ew ka sehabiya de ji hev re ku ev tenê hebe ji xwe bes e yanî. Bê sehabî di çi düşüncê de bûne, di çi mesela em bêjin fedakarî û ixlasê de bûne. Wekî mesela ew keka dî jî dibê mesela hinek Musulman di herbekî de birîndar bûne, av xwestine. Meselen bêjin avê ji vî re birine gotine ji te re avê nihêrtiye ku li taniştê wî yê dî. Wisa dengê birayê wî hatiye gotiye av, gotiye ez baş im bibin bidine wî. Birine wî yekî dî meselen bêjin deng jê hatiye gotiye ewî jî nevexwariye gotiye bibin bidine wî. Bi wî şeklê heta çûne serî ewî gotiye bibine bidine wî yê dî vegeriyane Yê ewil nêrtine ku ew şehîd biye. Çûne bayê dî nêrtine ku ew şehîd biye. Yani bi vî şeklanekê yek ji ji wê avanekê nave xwe ew Müslüman tev bê av şehîd dibin. Yani di wî halê meselen bêjin wî halê ku meselen bêjin insan ber mirinê de û hewqa tî bûne û germ û harb û falan ku ihtiyaciyeka wan zehf mesele zêde bi avê hebiye. Van insananekê çi kirine wê fedakariyanekê kirine birayê xwe bi ser xwe re girtine. Li ser van mîsal û örnekê ha Xwedê Teala di heqê wan de ayet nazil kiriye. Gotiye ve yu'thirûne ala enfusihim welew kane bihim xesase. Gotiye ev sehabiye Pêxember aleyhissalatu vesselam daîmî birayê xwe di ser xwe re girtine. Îsar kirine. Tercîha wan kirine li ser xwe. Welew ku îhtiyaciyeke wan a zehf mezin jî pê hebiye. Zehf jî îhtiyaciya wan hebiye dîsa birayê xwe di ser xwe re girtine. Ev jî örnekek û mîsaleke zehf xweşik e yanî. Îdî malûm e di vê qoniyanekê de weke ku me got yanî timamê heyatê sehabiya örnek û mîsal in. Timam mesela em bêjin di vê qoniyanekê de mesela mirov kare bêje. Sida mîsala Bilal Hebeş û Ebû Zer Belê. heye. Bi rastî car car mektebê ez ji Telebar ez bi ziman tînim vêya. Tê em dibên em mamoste ne, em mamostê beşa dînî ne. Mene. Nûmunê me pêxemberê me ye. Mamostê mezin ew e. Belê em dibên me wî re qiyas nekin. Pêxember aleyhissalatu vesselam qetî kesekî nexeydiye, dilê wan nehiştiye û li wan ji xwe nexistiye. Em dên belê ê muxatabê wî jî pir cuda bûn farqlî bûn. Înca vê mîsalê tê rokê Ebû Zer henekê xwe bi Bilalê Hebeş dike. Tê dibê kurê wê pîreka. Kurê wê ya reşî tê xeber didî li ber min ya da tê ew dikî. Û gotin dike Pêxember aleyhisselatu vesselam ez dibê ez hîn tiştê ji cahiliyê bi we re dibînim. Qalintiyê cahiliyê Wexta vêya dibîze Bilalê Hebeş yanî bi şeklekî wî uzr dixwaze goteyê Bilalê Hebeş mes dibe. Dibê serê xwe datîne erdê dibê ya tê pêl serê min ke ev ev serê min î goşter gotiye ev zimanê min ev serê min goşter lo gotiye qurbana te be pêl serê min ke ancak ez rakim serê xwe. Di wir de ew jî dibe ku serê xwe rake, serê te ne êgo mero pêlêkê, serê te êgo mero maçî bike. Yanî ev muhebbet û ev biratî û ev ders standina ji pêxember yanî çawa tê bi wek mero dibê bi serê zimana pêxember şiyar kiriye, belê nesîhet kiriye, belê hemen stendiye. Vega di te dî me got Cana heyata pêxember sehabiyî mirovek dike, cana hinek insan wisa zan dikin dibe qey mesela sehabî jî ketine yanî ewkê ê melayketa yanî ketine haletê melayketa. Ev nefs, ev mesela exlaqê mesela insanî sankî ji wan derketine rabûne. Halbukî mirov weke ev mesela ku te vêga jî got heta dewama wê heye dibê pêxemberê me gotiye kure wê ya spî ji kure wê ya reş neçêtir e. Ya Ebû Zer te insanekî hê bi te re exlaqê cahiliyetê hê bi te re mane. Ew mesela ku te ew kir yanî mesela ev tabîr jî zehf önemli ye. Kure wê ya spî ji kure wê ya reş neçêtir e. Te dî wî bi diya wî wî ew kiribû bi vî şeklanekê. Yanî sehabî jî insan bûn. Sehabî jî beşer bûn. Zaman zaman Ev malûme ji kufrê hatine îslamê, ji cehaletê hatine mesela ev nûra îslamê. Zaman zaman di wan de çêbûne ne ku ji exlaqê insana derketine ê beşera derketine hatine sewiya melayketa ya derketine wî exlaqî ne wisa bûne. Zaman zaman tişt çêbûne. Ama Wexta ku çêbûne emrê Pêxember aleyhissalatu vesselam wexta ku ji wan re hatiye îdî jî xwe jê nedane paş. Mesela dibê di ewkekî de di wextekî de ev yekî Yehûdî ji îlerî gelenê Yehûdiya derbas dibe dinêre malûme xelkê Medînê Ensarî di qebîle bûn. Ews û Xezrec. Di nav wan de di berê de jî zehf. Herb û mesela kuştin û fitne û zehf hebû. Piştî ku Pêxember aleyh selat weselam hatin ew fitne û ifsada nava wan rabû. Êdî dinere ku wisa li ba hevdû rûniştine wisa biratî û wisa mesela em bêjin bi eşq bi mehebet ev ya zehf li zora wî diçe. Evê Yehûdî îdê radibe gazî yekî dike dibê here nav wan de rûnê behsa herbê wanî berê bike. Ew fitne û fesadiya wan a berê bike. Belkî ev insananekê yani bi hev bikevin. İdî li ser viyan ke çel ba wan rûdinê malûme qeder ke rûdinê îca ew şi'rê wan malûme ev ereb tarîxa wan tev şi'r bûne. Yani bi şi'ra vê ewkanekê tarîxa xwe, herbê xwe, tiştê xwe tev tarîxa yani bi şi'ra dane îfade kirin. Îca ew şi'rê ê berê ê wexta ku wê herbê wanî berê de wê cahiliyetê de şi'rê ku gotine di heqê wan herba de îdî dest bi wan şi'ra dike dibêje ew şi'rekî dibêje yekî dî şi'rekî dibêje bi vî şeklanekê malûme ew ew kê wanî hemiyetê ew damarê wanî hemiyeta berê ew mesele ew ka wan têne bîra wan û tiştê ku mesela di heqê hev de ku gotine ew xeberdan têne gotin bi vî şeklanekê sehabî ev ensarî radibin malûme pêşî dibe tartişme di pey re dibe şer her kesek diçine malê dibên rajine sîlehê xwe û muhacir û ensarî xwe Ews û Xezrec her ke dirajine sîlehê xwe û diçine meydana herbê Wê dî wê herb bikin. Xeber digije Pêxember aleyh salatu weselam. Dibe va hal meselekê wisa ne Pêxemberê me aleyh salatu weselam bi hinek ev muhacirê ku pê re ne diçe wê menzeranekê dibîne dibe ev çi halê wê ev çi dirûma wê hê ez di nav we de me û Vê yanî exlaqê cahilî hûn careka dî dixwazin hûn mesele ew bikin. Îdî malûm e di vê mahiyeta nêkê de Pêxemberê me aleyh selatu weselam wan ew dike. Yanî weke însanekî ku em bêjin di xew de be û ji xew rabe. Yanî ev însan li xwe dinêrin ku sîlehê wan destê wan de ne û hatine qarşî hevdû û wê wê hevdû careka dî bikujin wê mesela em bêjin herb bikin. Dibê sîlehê xwe tavêjin û û sarilmîşê hevdû dibin û muaneqa bi hev re dikin û digirîn. Yani ser wî halê xwe qederekî bi vî şeklî wisa digirîn. Yani ev jî mesela ev ewkanê de ew kirin bi me. Yani pêxemberê me aleyh salatu vesselam xweşik zan bû wan terbiye bike û wan jî xweşik terbiya xwe distandin. Yani wexta zaman zaman tiştê wisa çê bibûna jî wexta emrê pêxember, tewsiya pêxember, îqaza pêxember ji wan re dihat, dev ji her tiştî diberdan, teslîmî emrê wî dibûn. Bi vî şeklanekê aslinde him ji me re ev tiştanekê dibine örnek. Çimku vega ku ev tişt tune bûna, Timam menzerê fedakarî û ixlas û meselen bêjin yanî ev ewkê beşerî ku di wan de çênebûne me gotine wela demekî ji halê ê beşeriyetê derketine ketine halê melayketê dolayısıyla ji me re nedibûne örnek û mîsal jî. Yani me me mesela bi gotina ji xwe bûne melayket û ji beşeriyetê derketine em ne weke hev in. Ama zaman zaman ev durum û halê wisa ku em dinêrin ji wan çêbûne Ev jî daha fazla yanî ji me re dibe örnek û mîsal. Ev xeberdan ev heq ji me re namîne yanî. Razim sêra müsaade em gotinê bidin xalê behşî bila ji me re qestekê bixwîne em hene navberekê. Gül fexra kainatê riya te ye riya me sırrê kewn û heyatê Her tiyî roniya me Sirrê kewn û heyatê Her tiyî roniya me Îmamê enbiya Seydayê ulema Rêzanê ewliya Riya te ye riya me Rêzanê ewliya Her tiyî roniya me. Mifta her qefl û qeyda ji her pirsa ra seyda Doktorê êş û derda riya te ye riya me. Doxtorê êş û derda her tu yî roniya me. Bi her tiştê xwe jînî mizgîn û xem revînî Muhemedül Emînî riya te ye riya me Muhemedül Emînî her tu yî roniya me. Muhammed her tu yî her Resul Nebiyê axer Ji ba Allahê Ekber riya te ye riya me Ji ba Allahê Ekber her tu yî roniya me Tu yî jîna dilê me tim fikr û aqilê me Çav roniya gelê me riya te ye riya me Çav roniya gelê me her tu yî roniya me. Kesê bike sebatê li pey te heta wefatê ew e ehlê necatê riya te ye riya me ew e ehlê necatê her tu yî roniya me. Li pey te pêxemberê me çi jî were serê me vekiriye lê derê me riya te ye riya me vekiriye lê derê me her tu yî roniya me. Dostê rojî û li mêjê xesmê zulm û qirêjê mizgîn wê ser te bêjê riya te ye riya me mizgîn wê ser te bêjê her tu yî roniya me. Çara şahî û beratê di nava kaînatê yekî wek te nematê riya te ye riya me yekî wek te nematê her tu yî roniya me. Saet xweş malî ava. Sêda müsaade ve me hin navberekê. Belê temaşevanên ezîz piştî navberekê me dîsa pêşberî we bin.